نحن نازحين من عفرين قاعدين هون بالمخيم بسبب الاحتلال التركي انتهاكاته على منطقة عفرين وعلى سري كانية قري سبي، ونحن يعني بنلوم الدول انه ما حدا بيحكي بقصتنا، غصب عن الترك بدنا نضل نقاوم، مو ينزحنا على المخيمات، ينزحنا لاخر الدنيا، بدنا نضل نقاوم لبين ما نرجع على عفرين. وانتصاراتنا مع يعني العالم كلها شافتها بحفتانين، وان شاء الله بدها تكون انتصاراتنا بسري كانية وبعفرين كمان نفس الشيء، وان شاء الله غصب عن الاحتلال التركي ومرتزقته بدنا نرجع وبدنا نرجع. Dewleta Tirk ji 1920 da û vir da di fikirê gende da ino Efrîn demî Tirkokê, dewleta Tirkokê siyasetê xwe minhacî gende ser dewletê Osmanê tê meşandin. Vê serkeftinê li Heftelînê gevserketî yekbûnê Kurda dike yek ji çar parça Kurdistanê, bes em kanin bibên dijmin dijmin e û dijmalaqê xwe bîr nake, tim qetil ama çê dike. Ey şekil min li eşkal çi dibe mila bibe em vê tiştî qebîl nakin û em dixwazin miletî Kurd şiyar be û hesabî dijmin em ji carekê em bîr nakin, ji sedsala de tim em miletî Kurd em îhane kirine û tim hicra çêkirî, ji sedsala de jî malbatê Kurd, aîlê Kurd ji cizûra ve rakirî û tim bela kirî. Naka hedefê Tirkiyê ji me Kurda me tineyî bike, me qir bike, yên heta gelê wê êrîşê ser Heftenînê û hevalê me ê û derê gelê re ku ku derê jî tineyî bike. Bes Tirkiyê ti carî nikane me tineyî bike. Li nû hevalê me ê ser çiya berxwedanîk mezin kirin. Heta wê rokê êrîşek mezin hat li ser me. Hedefê xwe ne nû dewle were Efrîn îhtîlal ke, na hedefê xwe timî Kurd in. Nû Kurd tineyî bike. Û bes na çiqa ew bike dewletê Tirkiyê bi me nikane. Heta li viderê bedî em hatin viderê nû îradê me tineyî bike me nikane. Îradê me em timî li ser ningane înşallah û bi emê li viderê berxwedaniyê xwe bikin heta em deftilin Efrîn.